Merhaba sana. Dayê tu çanê ebe destê te. Ser serê min dayê. Xwedê te gelge Ser me ser çavê min dayê. Ser çavê diga xwe. Her çi hem baş î Wala hema hûn sax bî dayê Xwedê bilind kê, Xwedê hewe qaîm kê. Qemere jî bila gundî û cîran te nas bikin. Wala min olî nêm eyûna te hilal meke min cilin me. Wala me jî hoş hatine bî hewe jî hoş. Ez goyî ser çavê min xêr û silame ser serê. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ez bêjim çi dayê. Navê te bi xêr. Navê me Emîna ye ez goyî. Emîna tu çavê tu baş î. Te razî be ser serê min, ser çavê min, Xwedê hewe bihêle, Xwedê xweşkê bide, Xwedê qaîm bike ruhê hewe, Xwedê hewe serbilind bike, zaferê bide hewe dayê. Tu her hebî dayê kom. Tu bêde çi karê dikî holê? Mav cîranê min bênî hatî nê yek du rûniştî erê Xwedê. Nohêle hat çêkê jev li gugeyê wê el bêji min e çêke. Erê Xwedê. Qedê te dikin lemon. Wala camêra baş hemî ji mirovên me ne em gelê Tu ji vî gundê dayê an tu ser. Wala o hem mala min e o hem mala min e. Tu kî milatê vê dayê? Hûn hemî tayne ne? Em hemî tanî em hemî birê êkî er. Ji gundê dî hatî vê dayê an tu her dem vê dayê? Belê. Em ser bilindî em ji her kesî xweştir û xêrtirî û Ser çava dayê kom. Em alemêlkî û em hemî ji iş xwe kirîne û tî mirovên me gelê başin û ser çavê diga xwe hatî ser serê me hatî Xwedê we bê bela bike ser çavê me. Navê te bi xêr. Navê me Heliye. Xwişka Heliye tu çayê tu baş î? Wallah hema tu kurê xwe sax bî saxiya hewe mel bê û me jî ya qencil vê kîrê qence me ewil vê Xwedê Teala mezin ser biparêzê Xwedê silamet. Em jî digero me jî got gund dizirîsîn çi heye çi nîne me hema rast gele em jî hat. Wallah Xwedê kurê te bihêle û me gel gelem hiştelkî teşekkür telkî Xwedê te gelgê bihêle. Xwişka me. Kurê te bihêle. Ke to zerînê ça vexwin. Me nû jî ça jî vexwe me hemî tişt. Vexwin. Dev çûrê çi nîne holê tu tijî hûnê çawa çêkî mesela hûnê tijî bikî. Holê holê çêkî em ê hêdî heywan. Çêkek o. A. Aha. Ava holê. Xwişka me bila hem hem bişixule deqine hem jî biştexile deqine ê jî ji ber te biçin. Wallah hole. Vê çilê konînê holê tov derketî holê xweştir e. Xweş e ere wallah Xwedê vakê xweş e. Wallah va rojangê sir bî lê va ji duhî ve gele xweş e. Ser çavê me hatî, ser serê me hatî. Ev yê di teqê newe newe yê patlamış mısır. Ev ev ne şiwan e. Ev ne ew e newe ya. Dibe ew newe ya. Ez ji wê nizan. Em ji mal dê heywên em em zot çi jêl kin. De bila Xwedê silametiyê Ser çavê me. Bazê te heye on dewar. Dê me du sê çêlek hene. Xwekene o jî zehmet e. Erê Xwedê zehmet in. Êk bi tu debim û pê ve ye. Sê bizinin û sê çêleminên hey em ji xwe re xwayîl kî. Ser çavê min ser. Hûn her hebî hûn bibînî xêr û xweşî. Te ser çavê min ser serê min. Dayika Emîno tu her hebî bibînî xêr û xweşî. Menê bide te Xwedê ser serê min ser her du çavên min Xwedê zaferê bide hewe Xwedê xweşî û xêrê bide dayê. Ka tu çawa yê tu baş î dayê? Dayê fotoğrafı me negirin ez guriye. Halê te çi ye? Wallah ma saxiya ruhê heve. Ne fotoğrafê te nagire sadece qemere ye. Ne ne. Em dema çekîm dema bername xilas em ê niga fotoğrafê xwe hev re bigirin. Tu baş î şula. Ser serê min, ser çavê min hema hîn baş bî ka hîn çelkî hîn baş. Wallahi tu savî dayê ka me me got ku halê te keyfa te çawa ne. Saxiya ruhê heve. Roja te çawa dimeşê? Wan meşê. Ne waya? Ha. Wan meşê. Dibûr. Erê Xwedê eman bistûl bi şêvûn bi. Ve çend sal e tu vê gundê de dayê ka min? Dayika min vet 70 sal ez vî gundê de jê derneketî be. Beca salên borî, rojên borî, ciwaniya borî te çi fêm kir û çi fêm nekir gelo? Xwedê pêxember ta xweşî ji me dît û me nexweşî ji dît. Erê Xwedê ez gûyî. Me xweşî ji dît, me nexweşî ji dît. Me qehê û kul ji dît. Çi bi hewe dît yani? Me çi nemoye me nedît. Ne waya? Ne. De Xwedê silametiyê bide, Xwedê wê dilê te çêkir. Pîşiyan hû dema 50 sala vî gundê de hewe jiyan ser çi bî mesela? Hewe çawa jiyan dikir, hewe çi diçand, hewe çi çê dikir? Evil çand mebirin çand me, maş çand me, genim çand me, nîs çand me, kuncî çand me, ce çand me pas xwe kiriye. Her dem jiyan berdewam heta. Xwedê her dem jiyan berdewam. Hûn naça zozana hûn çan? Belê wala em çûy zozana me. Kî zozana? Çûy zozanên xwe xwe. Ha. Bêje bîra te dema zozan tên çi tê bîra te mesela? Xweş bî. Ha, zozan xweş e. Niho ji xwe ne ve çar sal e ji em du sala çûy. Dîsa tu çûy. Dema tu çûy te fekir we zozana bîra te elbette berê hatiye. Tu qehrî an tu neqehrî? Ha la rehettir bî dinya. Hingê hingê qehr û kul he, zehmet bî hebî. Me baril kir, me dewar girê da, me şîv dewar lanî. Niho em niho çûye hema min erebê rojgê çûyê me danî wê dê û me tu tiştî nekir. Hûn ji vê dê heta wê dê lingê diçe hingê ne weye? Belê pê dewara me. Çend roja dima rê? 12 roja me baril kir dewamlî. 12 roja. Heta em li çûyî bine ciha xwe yî hirve. Ya dê em dîsa vêca dustê. Belê. Waral çûyî heta em çûyî vaca hindî ji zozan. Şaxa Hekarya re çay salî bidaxe. Ka tu çawa halê te çi ye? Xêr û selam. Na niza çi bêje ema bes e. Xuda niza çi bêje. Kam e? Car dijî tu bî mêvanê me. E wala e wala tewel meke. Rênê daye kam e? Ka bêje tu çawa yî tu baş î? Ser serê min Xuda ji te razî bî Xuda. Me niho mehdê te ji hingê xweştir dît. Hingê tu welî ne rehet tu niho mehdê te xweştir e bêje ji hingê. Tu genc bî maşila. La singê gençtir bê ji niho. Na ne tu niho gençtir bî. Wala paşa ez gû Xuda wal borîne wal. Va her sala me hevdu nedîtî. Ere wala. Ka bêje va her salên hevdu te çawa jiyan borî, dirûm çawa borî, heyat çawa dewam kir? Baş e. Ne waya? Ay wallah ji me zêde ye. Dewla Xwedê silametiyê bide. Tu Başiya me. Xwedê ji te razî bi rehmet dê babên te. Roja te çawa dibûrim? Wallahi îdare baş e. Ne waya? Ha. Hema Dilê me xweş e ama. Dewla Xwedê Teala silametiyê bide. Yekî ji dilê we xweş dinyayê memnûn me îlk defa me yekemîn tu dîtî ve. Wallah em memnûnî ji Xwedayê xwe ji evda. Em gelê memnûnî. Tu her hebî tu bimînî xêr û xweşî de spasê te dikim. Ser serê min ser çavê min xêr. Dayika min tu jî bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Ser serê min ser çavê min. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Beşîr Beşîrê Temer. Bira Beşîr tu çawa yî tu baş î? Ez baş e Xwedê ji te razî be. Tu gelê sax bî ser serê min hatî ser çavê min. Sax be birayê Beşîr. Hûn çi milet în? Tu xwe bidî naskirin? Em miletê Teyan î. Belê. Em Teyî ne. Eslê xwe em Teyî ne. Belê mamo. Û em Teyê Kurdî ne Teyê Erebî. Serçavê mamo. Miletên Zirîstîn dew mo bije gelo. Jiyana gundê Zirîstîn pêtir pêtir ser çi ge mesela? Xwedî wekîle jiyana gund Belê mamo. ser zeraetê ye, ser heywanxweyîkirinê ye. Xwedî jiyana gund ser vê ye. Vê çal ji me ji xwe re dişixulin, ji xwe re tişt û mişt e, pîstanan diçînin, me li zeraetê dikin, misir diçînin, pênbîl diçînin. Ha zera jiyana gund ser vê ye. Ew ji giran e, xwedî hêdî xeynika gubrî bikin, xeynika mazotî bikin. Xwedî tu qirîs heye, xwedî tu huzîr nîne, xwedî tu xweşî nîne, xwedî feqîr û zar birçî ne. Te zanî? Wey zaxuya gotî xir mişkîle ya. Tu xwe mesela tu vî gundê de ve çend sale te jiyan kir tu vî gundê hev gund çend sale ava bî tê bîra te. Çi tarîxê ava bî ez niza ez tarîxa nin. Nayê bîra te ev gund çend. Min nayê belê min tê bîrê malên me em koçer bî ha em dira hev warkoza me hebî em li wê derê bî Hê kona de boy min sax bî, mamên min sax bî. Em li çoy zozan û em li hatî deştê û me dexl li çand û me palê kir û me me şixle şo me cencere li kir û me ev ne jî hemî dîtin. Xwezga wa rojên berê ne we? Wala bala Xwedê hingî ji nû xweştir bî. Piçkî huzîr hebî, piçkî bawerî hebî. Nû Xwedê bawerî nîne. Xwedê ewlayî nîne. Xwedê wekîlê hema ez bêjim te çi Xwedê me Xwedê merbê xweşî hebe, merbê tifaq hebe, merbê êkîtî hebe, merbê em têk de robî rûynê xweşiyê bikî. Me ev tiştên holê li vê. Hûn ji vê de heta çend zozana zozan heve milê şaxa Hekarya ne zaten. Hûn hûn ji vê de heta de lingê diçe ne weye? Ey Xwedê em lingil çûyî. Em hingê lingil çûyî. Em çi me roj gil danî ha ha milê hey zîre. Ji vê de heta şaxa Hekarya derê hûn lê disekinî navên we tê bikoş me re bijî. Karim bêj. Kerem kir. Me em çîn me danî Sêyego. Hewaya hem milê he. Em çûyîn me danî Xirabalîsa. Ev eşkêre û hirve ye. Em çûyîn me danî Dûvê Red. Ew dira nû mala Ehmedî Silêman û Ewlê. Me danî Dûvê Red. Em ji wê dil çûyî Şirnex. Em çû xora Şirnex, hewa vî milê Şirnex em çû me danî wê dirê. Em ji wê dil çûyîn me danî Besta Warê Şere. Em çûyîn me danî Besta Hincî. Em ji wê dil borî çûyîn me danî Besta Çemê Sûs. Em çûyîn me danî Besta Çemê Cûnî. Em çûyîn me danî Germavo. Beska binê Sêvgiya hebî Germavo hebî me danî wê dirê. Em hewal ketî mila mêrgê erdê xwe zozana me bî em hewal ketî wê dirê em bical wê dirê cihê me ew dere bî te zanî. Heta dorê heyvgî holê em li moy li wê derê û em bica li wê derê em bica derbaz li bî av yuwa li wê derê bê ava karê masî rû heye li wê derê erdê me ye ho. Em bica li wê derê derbazî bî em çûy wî milê bica minteqa şaxê. Em bica çûy derbazî bî minteqa şaxê bica li wî milê çêlê jina hebî sirtê çêlê jina hebî girê hesina hebî em zozanî me ne li wê derê. Ber wê de xwe mar bî, ber wê de erdê xelîla bî wê de. Vî milê girê so yê xabişta bî derê gerê ya xêrga bî û vî milê ser me re ya ya kiça bî û hemû holê bî. Xwezga wa roşe. Xwezga wa roşe. Me hemî anîn bîra te û bîran yên emrê te de wa de war û war geroyîn û her şêv danîn wargê me anîn bîra war jî ne waya. Me jî çoya emrê me jî hevalê me heme. Elhamdulillah muhim be şehîd mehdê te xweş e wala. Ji heftiyê borî te zanî erê wala ji heftiyê borî ye. Bika niza heftî û çend e ka sê çar pênc ka çi ye. Xwedê Teala emrê dî zîdetir xweştir bide te, Xwedê huzûrê bide û me holê wextê te stan jî tu gelê sax bî tu her hebî. Dişkare Xwedê re hevalê Miheme hema tifaq hebya, êkîtî hebya, bariş hebya, xweşî hebya, huzîr hebya. Xwedê me ev bilbê ev xweş in. Erdê huzîr, edalet, huzîr, xweşî lê nebe, xwedî xweşî li wê dê naçêbe. Dewamlî nexweşî wê hebe. Niwa ya newe. Em çi bikin? Xwedê ji hemî tiştê pêtir huzîrê bide, tu bimînî xêrê xweşî de xatirê te. Amîn. Ser serê min, ser çavê min, Xwedê ji te razî be. Dayika Ayşe tu çawa yî? Tu baş î? Selame ser serê min, ser çavê min, Xwedê Teala te bihêle, Xwedê Teala yê min ji te razî be. Tu jî ji gundê Zirîstîn ve çend sal e tu vê gundê de dayika Ayşe? Gundê Zirîstîn belkî hema ha pênciyê ji çê bibe. Erê. Ve qeder ge tu. Erê Xwedê. Hoca va 50 sal de heve çit kir û heve ço çit kir. Ma me nekirî, me poleyî kir, me bêrîl kir, me em çûyî zozana dîsa, dîsa em rûniştîne qewê deştê, dîsa em çûyî zozana. Niho Xwedê min dîsa heyvên ji xwe re xweyl kî û erê Xwedê. Tu çi heywanê xwe dikî? Xwedê paze, çêlek in, bizin e, hemî ji me ye hey şikir ez gorî Xwedê be. Devra Xwedê bereketê bide, Xwedê silametiyê bide. Bêje tu tenê dikarî peyvînan xalê beşî arî te dikin. Xalê beşî ji arî me dikin û zarokên me arî me dikin û. Dibore diqedê. Dibore li qedê erê Xwedê tişt de. Giraniye mo hingî bikine ki mo şeq dernakeve. Erê Xwedê be pez bi zeraet bi çi be hema her erê Xwedê me erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide. Niho birayê Beşî me ji xwe reportajê stand. Bica birayê Beşî ve çend sal e hûn zewicî hev re? Çend sal e? Walla 50 sal tê he. Te kî de birayê Beşîr dît? Wey an. Wallahî bilay min nedîtibî zemankî mala boyê min li here bî. Erê. Û cem çûy em çûy va gundên jêrî Silopya. Belê. Û hat ez ji xwe re dît ez. Wê to dîtî an te ew dît? Walla bilay wî ez dîtim. Erê Quran. Bêje got Lazim e tu bibî malxwê malê. Wala bana ji xwe me gim got. Qismet çêbî welî ne weye. Qismet ey wala şikir zarokên me çêbî û. Çend zarokê te hene dayika min? Xwedê zarokên me şeş heft kurik in û sê keçik in û. Xwedê silametiyê bide emrê dirêj bî ya Rabbî. Xwedê. Neviyê te jî çêbîne ji xwe. Neviyên me jî şikir wên heyî û erê wala. Navê te çi ye? Eyşe he ev xanim e. Were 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 xanim. Çavê speh ye. Êda bila tu her hebî. Tu bimînî xêrê xweşî de xwişka me û xatirê te de. Xêr û selame ser serê min ser çavê min.